Evan dewarê hanekî diherin çolê û êvarê dewar natin. Çêlek jê revî hat me got qey gura xwarî. Yanê gur li zozanê me gur mir hene. Evan dewarê hanekî divin diherin zozanê jorîn. Divin zozanê jorîn li wê de têl hene. Têl mesele wexta ku em diherin zozana em têlê din dora dewarê xwe. Divin li wê derê bar dikin navê yekî Mihemed Nazim e. Tê divê wellehîn saetek ro maye evana kîne li vê gaza hanê agir kirine. Derê ba wan ji wan re divê hûn kî ne? Divê wele em minare çî ne? Em minara deşta Mûşê çê dikin û em hatine vê der anê kê hevalê me ji par rane tên. Ewî jî got min pîlaqa negirtiye. Dê me wê çaxê dewar anîne birine çûne ku li wê bar kin. Ev ya car din gêrî tê malê. Hat malê di sê roja ma yekî got wele hîn dewar me dîne di erebekê de bûne di riya qulpê de kerî hatibûne gotî wele me diye dewar derbas biçe hefta de saet heftê şevê de dewar derbasî Diyarbekir bûne. 12 rojê me em li van dewara geriyan yekî Erxenî Ramel dê bavî vê dost bû me telefon kir got wele dewar hatine vira Hanêkê heft heft çêlek û mozîkî peya kirine me van dewara bazar kirine me nihêriye malê diziyê ne kupe mupe guhê wan de qelaştine. Me van dewara nekirîne. Min dora roy telefonê lawikê me kir, lawikê lê xistî çi çî Erxenê. Erxenê ev camêr hat ortê got wele dewar anîne vira û mozîk jê firotine. Dewarê din me gotî ê diziyê ne, me pîlaqe girtiye, pîlaqe dane lawikê. Lawik do hatiye û raşmîş bûye vê pîlaqê, pîlaqe dayî girtin. Evan diza mesele ekma wan pir e, sê çar hef ji Diyarbekir in, sê çar hef jî ji Silîvan e. Em newêrin îfade bidin. Awsa erebe dane girtin û seviyê me jî şehediyê nade. Em çû qereqolê jî qereqol divê ev gurgî şehedî tune ve e nade mehkimê. Avan dewarê me birine Xwedê heqê me nehêle. Kêm heft hevçêlekê me birine. Va heşta. Ku birine li çolê beredayne gavan. Na êvara dihatin mal. Em diçûn me danî. Gavan mesele qewlê gavana qediya ye. Îro payîz e. Me pû dikir, me êvara çû dewarê xwe danî û ew şev em ne çûnê kê, ew şev dewar demekî çûnê kê got me nediye. Esrê dewar bar kir, ev birine çûne bi linga birine, saetekî cî birine li wê derê bar kirine. Ji van gunda tev birine vê ekima hanê dive ku dewlet lê binêre, evî mêrivî tewqîf bike, belkî vî malê me derê û ku dewlet jî yardima wan bike, zatan mêrka malê me nadime. Em di zemanekî de dewletê me şewitan em ji xwe re perîşan bûn em çûne kene Diyarbekir em dûr re gêrî hatin vira hanêkê me got em ê ji xwe re çend heb heywan xwey bikin. Sebî me biyê me hê tirsin Diyarbekir dane. Em ji hatin vê de cakê dewletê me xera kir cakê diza me xera kir. Wele sona me wiha ye. Em çawa kin? Üç gün önce bizim Karapınar köyünde yedi tane inek ahırda çıkartmış götürmüşlerdi gece. Gece çıkartmışlardı. Ama Adam akşam ahıra koyuyor, eve gidiyor, sabah kalkıp götürüyorlar. Yolu takip ettiler bu bize 2-3 kilometre uzakta. Orada kum çekmişlerdi önce de. Orada yüklemişlerdi. Hangi tarafta gitmiş daha kimse bilmiyor yani. Arıyorlar, her tarafı arıyorlar ama daha bir... Kaç hayvan gitmişti? 7 tane, 9 tane pardon 9 tane büyükbaş hayvan. Onda bir ay önce aynı adamın 50-60 tane koyunu götürdü. Aynı adamın.